Rêz û silav ji we re. Gelî guhdarên delal, em ê dest bi wana xwe yî nû bikin. Berî ge em dest bi wana û berdewamiya wana bikin, hinek têgeh yan term yan nûbêj hene. Nûbêj yanî gotinên nû hene. Em dixwazin wana bi nasîn bidin da hûn tev nas bikin çi wata va bêjeya yî berî ke em dest bi wanê bikin. Me gelek nûbêj gi yek watê bidin, min bi dû hev de anîn ji bo di çi pirtûkê de hûn bibînin, pirtûkekê de danîne meselen em ê bên ser cumlê, hevok, di pirtûkekê de danîne hevok, di yek din de danîne bevek, di yek di de danîne riste, di yekê de danîne qise. Li gor zaravayên kurdî her nivîskarekî bi rengekî nivîsandî çima gihîn yekîtiya zimanê kurd a rewşenbîr û zimanên kurd yekîtiya wana hîn bi kar nehatiye bi rengekî bilindayî. Fe em ê dest pê bikin hevok, pevek, riste, qise. Qise, riste û hevok û pevek gelek dibêjin, qise jî ê başûr gelekî dibêjin û riste jî ê başûr ji ristinê dibêjin. Wata wê yê erebî cumle. Em ê bên ya duyemîn cînav, pronav, şûnnav, bernav bi wata demair şexsiyê tê. Ez bi xwe dibînim bernav yanî el-leqeb, hevalnav. Hevalnav yan hevnav bernav e. Şûnnav û pronav û cînav demair şexsî ye, wata wêne bi cî tîne, demair cînavên kesane, pronavên kesane, şûnnavên kesane, bernavên kesane ew jî tê. El-fail ya piştre el-fail ew kesê gi bi kar radibe. Ew kesê bi kar radibe em jêr dibêjin kirar yan kirde yan pîşkar yan karker. Her çar bêje jî wata ew kesê gi kar bi kar rabûyî. Lê ker, pîşk, kirin, kar. Bi wata karê gibûyî tê. Lêker ew kesê ew karê gi çê dibe û pîşk pêşiyê me digo pîşk û finas. Finas ji karê neqenc re û pîşk ji karê qenc re dihat gotin. Karê baş ê fêde jê dihat dîtin jêr digo pîşk, ê bê fêde bû ê gi xerabî bû digo finas. Kirin ji xwe kirina kar e û kar jî kar e, kar kirin e. Em ê bên ya piştre bire ser pîşkber. Bo ew tiştê gi kar li wî dibe, te'da kar li wî dibe, tesîra kar li wî dibe bi wata mef'ûl bihî bi erebî. Daçik û pêrbest. Bi wata ehrûf-i cer tê. Pêwend, pê, pêvegih, gihanek, girêdek, evane tê bi wata ehrûf-i cer û ehrûf-i rebit. Rajêr, lêveger, bi wata el-in'îkas, lêveger yan rajêr. Têper, gerguhêz, derguhêz yan derguhînek yan derguhîne tê bi wataya el-fi'l el-mute'eddî. El-fi'l el-mute'eddî em zanin fi'l mute'eddî di wata erebî de heyî yehtac îla mef'ûl wahid heyî yehtac îla mef'ûleyn. Yanî em ê bê têbera yan gerguhêza. Bi biraserekî yan bi du birasera. Têne ber, tê ber e a din têne ber, per. Ya din ger guhêz e a bin wêna ger neguhêz, ger neguhêz. Der hên negêr, der nehîn negêr. Yanî el fi'l el geyr muteaddî yan bi wata erebî el fi'l el lazim. El fi'l el lazim ew lêkera ge bi kirara xwe ve girêdayî ye, yanî el fi'l ellezî yertebit bi faîlîhî. Em ê wata van bêjeyan jî bidin, lêkerên dîdar, el ef'al el me'lûma, lêkerên nedîdar, el ef'al el mechûle, lêkerên kesanek, kesok yan kesanok, el ef'al el şexsîye. Hoker yan nîr, el zerf, Hokerên cihîkî heye, zerf-il mekan, hokerên demikî heye, zerf-i zeman, hokerên rewşîkî heye, zerf-il hal. Em ê bên ser hevokan. Em ê dest pê bikin bi hinek dîtinên sivik em ê bidin xuyakirin û em ê berdewam bikin ve dîtina îro. Hevoka ragihandinê Hevoka ragihandinê ew hevoka gê lêker tê de tune ye. Tev nav in. Bi çi tê naskirin? El cumle el xeberiye ey tewsîl el me'lûme bi erebî. El cumle el xeberiye. Û hevoka lêker yan yan pîşkî, lêkerî yan pîşkî, el-cumle el-fi'liye. Em ê bên ser daxuyanîk din. Di fi'l de di kurdî de me got lêkerê lêkera kurdî de Şikena din, şikena din meksûr. Şikena din. Şikenandin gi mi rahişt î û in ji taliya wêna a pir a î û in ji dawiya wêna û mirahiştiyê di. Û mi î, ê û in mi ra hiştê û mi î yan dengdirêj tenê mi danî. Şikandî. Ez çi dibînim li vê dirê? Şikenandin yan standin yan xwendin ez dibê şikandî, standî, xwendî. Yanî ez kar dibim dema buhurî, lêker dibe lêkera dema buhurî, şikandî yanî meksûr, meqrû, me'xûz. Mi kir çi? Mi kir mef'ûl di wezna Erebî de wezna mef'ûl, meksûr, şikandî yanî çûyî hatî şikenandin. Wextê gi ez rahêjim î û in û ez tişkî daneynim, ez dinerim çi çi çêdibe? Dibe Karê gi bihuriyê, el-fi'l el-madî, dibe el-fi'l el-madî, şikand, şikand, min neynik şikand. Nav dêr yan ray nav ji şikenandinê şikan, wextê ez rahêjim id jî dibe şikan. Gemikir lêkera ne dîdar yanî el-mebnî lil-mechûl ez dibê hat şikenandin bê neynik hat şikenandin neynik bira ser e û hat şikenandin lêker e. Kirde kanî kê şkenandî ez nas nakim. Hatî şkenandin bes kê şkenandî ez nizanim evaya nedîdar e. Lêkera nedîdar e. Bes wextê ez bê a rast neynik şkenand li vê dirê lêker dîdar e. A rast şkenandiyê bira ser neynik e lêker şkenandin e. Şikan kar. Şikan kar. Bi kar û bi dan ez wê diguherim navê kirar. Ism el-fail. Navê kirar. Şikan kar. Ev çû. Me çilo guhertin yan guhertina lêkerê di tewanga kurdî de tê guhertin li gor cî û li gor kar û li gor zayîndê û li gor mêjerê. Em ê bên çi aniha? Em ê bên têber û têneber bidin naskirin. Têber, lêkera têber û lêkera têneper. Têper û têneper. Lêkera têper me got hinek pîşk yan lêkerin hene têper in. A têper ewa gi birasera wêna xuya û eşkere û durist e. Wek min, min xwarin xwar. Li vê dirê min kirdeyî ez im ê ki bi kar rabûyê û xwarin bira ser e. Ser e û xwar lêker e. Û li vê dirê kirde yan kirar. Me got hûn çi bêjin rast e. Yan pîşkar e. Evaya me got têber e. Çima lê ino bira sera wê na durist e, kirde heye, lêker heye. Ez ê bêm a têne per. Ez hatim yan ez çûm. Ez çûm. Çûm, çû ji çûnê yê. Û em û xurtir ji î, î winda kir bû çûm, î winda bû her du dengdêr in bûn çûm. Ev qertafa î im a ez im. Ez çûme. Ez çûm. Qertafa a paşgir a lêkerê ji min re, ji ez re. Ez çûm. Ev lêker e. Evaya kirdeyî yan kirar yan pîşkar. Pîşkar e. Lêker. Ev evaya tîne ber tîne pere. Çima tîne pere yan neger guhêz e. Çima gê biraser tê de nexuyayî. Biraserek heyî nexuyayî. Ez çûm ez bê li vê dirê biraser hewceyî yan pêdivî bi daçeka tîne. Ez bi hespekî, bi trênekê, bi trombêlekê, trom bê lê çûm gund. Çûm gund. Gund hokera cihêkî ye. Çûm lêker e. Trombêl bireser e. Bes ev bireser ne dirust e. Daçik pê ve yî. B yan ip. Xelkê me yî başûr dibêjin ip. Ip trombêlkê ez çûm. Em dibêjin em em dibêjin bi trombêlkê çûm. Evane me got a ne tî pere. Tî ne pere. Yan ne gerguhêz e yan ger neguhêz e. Em ê bên a gerguhêz. A gerguhêz min çilo hevok çêdibe. Hevoka dirust kirde kirde bi civandina bireser re bi civandina lêkerê re lêker dibe hevok. Li vê dirê çi ma li cem e? Man daçik û man hoker. Hoker heger li pişt lêkerê bin karim deynim, karim berî biraserê deynim, karim piştî biraserê deynim. Biraser di nîvê kirde û lêkerê de ye. A têne bir piranî a dirust tê piştî lêkerê. Wextê ket pêşiya lêkerê pêdivî bi daçikekê dibe. Îro ez ez ê binivîsîm. Ez yan ez ê ne deman hakî binivîsîm. Dema buhurî. Dema buhurî em dinerin gi kirde tê tewandin di dema buhurî de. Wextê gi biraser dirust be. Evaya têbînî ke divê hûn gelekî guh bidinê de. Min ez eza tewandî min e. Min xwarin xwar. Ez nabê ez xwarin xwar. Dem çûyî buhurî ez dibê min xwarin xwar. Di vir de min xwarin xwar. Min doh êvarî min. Ev nema dinivîsîne. Min doh êvarî xwarin xwar. Demjimêr heft. Hokera demkî ye. Hokera demkî ye. Hokera demkî ye. Biraser xwarin, xwar lêker e, min kirde ye. Min demjimêr heft. Doh êvarî xwarin xwar. Min giş anî pêşiya xwarin xwar. Dûr e, ez karim bêjim min demijimêr heft doh êvarî xwarin xwar. Me ev xist pişt vêna. Berî vê, cara berî me xistibû pişt wê. Anha, min xwarin doh êvarî demijimêr heft xwar. Her lêker dimînit dawî de û her kirde dimînit pêşî de û biraser berî lêkerê ye. Belê ez karim hoker têxim pişt lêkerê û berî lêkerê her du awaya jî rast e. Ti çilo bi kar bîne ciyê xwe digire û rast e. Ez ê berdewam bikim em ê bên ser lêkera. Min bihîst. Lêkera bihîstinê. Min bihîst. Di dema bihurî a nêzîk û mijêra bihurî yanî dema bihurî a dûr الماضي القريب والماضي البعيد. الماضي القريب نêz bihurî الماضي البعيد mêj bihurî dema nuha nuhok yan niha الحال أو الآن ماندî yan dema bê المستقبل û nuha bê المضارع أو الحال الآن لكن مضارع hîn min dest pê nekiriye ez ê dest pê bikim. Ez xwarin bixwim. Em ê bên ser we. Me got bihîstin. Min bihîst di buhêra nêzîk de nêzîk. Buhêra mijêra bihurî ya dûr yanî a dûr bihîstiye. Li vê dirê bihîst î in min rahiştiye ji talî ev î in li vir hebû min ji vir rahiştî î in ma bihîst dema bihurî a nêzîk. Bihîstiye. Ev î ya bihîstî û ê min lê zêde kir di orta her duwa de tîpa ya dikeve neqeba di deng dêra de. Di tîpîniyên Kurdî di wana tîpa de min ev dayî xuya kirin. Fedbe bihîstiye. Li vir min digot min ez za tewangî a za tewangê yanî a mu'rab li vê dirê min e li vê dirê ez tî qertafa pêşgirê a dî dikeve ber bihîstinê û bihîst li vir mirehişt tê jî bes li vir is dibe iz. Ji bo em vê jî zanibin di dema niha û di dema pêş de. Di bihîzim. Dema niha ye ez dibihîzim qertafa dê a pêşgir ez datînim pêşiya lêkerê û lêker dixim dema çûyî û qertafa a ez ê im a paşgir paşgira ez ê im ez dixim pişt lêkerê. Li vir di musteqbel de yanî di mandê de ez ê ez ê bibihîzim bi ez ê ev ê dikeve pêşiya wê û bi bihîzim. Ez ê bi bihîzim. Bê ê di halet المضارع bê ê yî. Ez rûniştî me anha ez ê bibihîzim. Ez li bende me bibihîzim. Mudare e. Bi bihîzim. Ez hêvî dikim we fêde jê dît. Tê te bihîst, te bihîstiye, tu dibihîzî, tu. Ê bibihîzê, bibihîzî, tu bibihîzî di mudare de. Wî wê bihîst, wî wê bihîstiye, ew dibihîze, ew wê, ew wê, ewî ê bibihîze. Ew ewî bibihîze. Me bihîst, me bihîstiye. Em dibihîzin, em ê bibihîzin, em ê bibihîzin. Û her wiha heta dawî. Em ê bên demin yan lêker di beşên din de. Lêkera mêje bêj jêr dibe el-fi'l el-riwaî û lêkera buhêrk bêj em dibê şev bêrk, buhêrk bêj yanî çêbûyê bes di anha de ez tê diştexilim el-hîkaye. Lêkera lavêj yan lavij. Lavij yan lavêj et-temennî. Lêkera fermanî. Lêkera fermanî bi du awaya tê. Ez kesê diştexilim, ez ji ê miqabilî xwe re emir didimê de yanî fermanî el-fi'l el-emr. Lavêj a temennî yê, buhêrkbêj a hîkayê yê û mêjbêj a rîwayê yê. Lêkera fermanî di awaya dibe. Ê himber me ez, ê himber me ez dikarim emir bidim wa. Ê ne hazir ez nikarim emir bidimê de. Ez dibê tu bibihîze. Hûn bibihîzin. Li vê dirê ez dinerim ev issa bihîstinê hat guhertin bû is û qertafa a ji tu re û bi bihîze a dema roje bê pêşerojê rojin bê yan dema gibê bibihîze bi kar tê anîn. Bibihîze. Bes tev bibihîze li vê dirê gerek şî matşî. Mat tê dihebe yan nîşanmat tê dihebe û nîşanmat di vir de jî gerek hebe. Hûn hûn bibihîzin. Nîşanmat îşaret teecub bi erebî jê re dibêje. Em ê bên ser wê. Min bihîstbû. Evaya hale rîwaî min bihîstbû berê. Te bihîstbû, wî wê bihîstbû, me bihîstbû, we bihîstbû, wan bihîstbû. Lêker nayê guhertin, kirde tenê hat guhertin. Buhêrk bêj. Dibihîst, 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 we dibihîst, wan dibihîst, tev dibihîstin, dema nuhayê, dema nuhayê. Yanî ew û dema niha ti guhertin neket tê de. Ma wek xwe. Ez ê bên a lavêj yan et-temennî bi wata erebî. Yanî hêvî. Çi hêviyê min hene ez li çi lave dikim. Min bihîsta, bibihîsta, min bibihîsta, te bibihîsta, wî wê bibihîsta, me bibihîsta, we bibihîsta, wan bibihîsta. Li vir ez dinerim ge cînavin kesane tev ê tewangê ni di vir de. Ê hatine tewandin. Temenî jî me bi dawî kir û ji xwe a fermanî a fi'l el-emr me ew jî da xuya kirin, dikare emir li ê hemberî te ê gitipêr diaxive dikare emir li wî bike. Ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî û fêdak baş jê hilanî be, saeta we xweş, dem xweş.